Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeya la radyoyê gel dem baş îro 20 Çile 2025 duşem li Brukselê saet 10 li Amedê 12 gudarê nêje em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Endam û rêvebirên Tevgera Mezopotamya ya Çand û Hunera Demokratîk, Tevgera Çandê ya Jinan Hîlala Zêrîn, Navenda Serdem, Komîna Şanoyê, Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê, Yekitiya Hunermendan, Yekitiya Rewşenbîran a Kantona Cizîrê, Dîwana Wêjeyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê li pêşiya Navenda Çand û Hunerê ya Mehmet Şêxo ya Qamişlo kom bûn û daxuyanî dan. Hunermend Kader Hisên daxuyaniya saziyên hunerî xwend û bang li gelê Kurd û hunermendan kir ku li hemberî zordestiya dewleta Tirk tekoşînê mezin bikin. Ji raya giştî re ev du meh in dewleta Tirk a dagirker û qirker bi tevî çeteyên xwe yên hov ve bi balafirên şer, tank û topên xwe bi hemî teknîka NATO'yê komkujiyê li ser gelê herêmê dikin. Li hember va komkujiyan Qesedê bê hempa berxwedanekê dîrokî dimeşîne. Hemû destkeftiyên civaka netewa demokratîk bi canbaxşana diparêze. Her wiha Kurd, Ereb, Siryan, Ermen û hemî ol û hemû baweriyên ku di herêmê de ne. Bi hemî hunermend û rewşenbîrên xwe ve ji heft salî heyanî 70 salî bi rihê şerê gelê şoreşgerî derdora Qesedê tekoşînekî dîrokî dimeşînin. Bi serkeftiyên dîrokî de li bendava Tişrînê û pira Qereqozatê civaka me ya berxwedêr wekî lehî ber bi Tişrînê ve diherike. Konvoyên ku diçin bendava Tişrînê ji hunermend heyanî ambolansên nexweşxaneyan, ji nûçegihan heyanî zarokan yekser dibin hedefên komkujiyan de ne. Hunermend û şanogerê mezin Cum'a Xelîl Bavê Teyar jî ji bo parastina rûmeta gelê xwe got di berxwedana bendava Tişrînê de dema pêşengtî ji civaka xwe ya berxwedêr re dikir, di êrîşa balafirên şer ê dewleta Tirk de a faşîst de bi tevî pênc hevalên xwe şehîd ket. Bavê Teyar ew kes e ku hemû jiyana xwe li ser xeta hunera şoreşgerî wekî heval û şopdarên Şehîd Mizgîn, Şehîd Sefqan, Şehîd Yekta, Şehîd Xelîl ava kirin. Avakirina hunera şoreşgerî de pêşengtiyekî dîrokî kir. Bavê Teyar bi hunera xwe ya di dilê her kurdekî de bû stêrkek. Rêber Apo jî wiha dibêje, Hunermend ew e ku agirê azadiyê pêxe ku hewce kir jî ji bo civaka xwe di wî agirî de bişewte. Bavê Teyar û her pênc hevalên xwe yên qehreman jî wekî hevalên xwe Şehîd Yekta ji me re ronahiyek pêxistin. Em ê jî wekî kedkarên çand û hunerê di ronahiya van stêrkan de bimeşin, têkoşîn bikin û hunera şoreşgerî bigihînin civaka xwe û hemû mirovahiyê. Em jî weke hunermendên Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê bang li hemû gelên Kurdistanî, li hemû hunermendên xwedî wijdan, bang li hemû mirovahiyê dikin ku dengê berxwedana me ya pîroz û dîrokî bilind bikin û her derê bikin qada têkoşînê. Şehîd namirin! Bêjî berxwedana Qesedê! Bêjî berxwedana Qesedê! Sînameger û şanoger, em ê dengê bavê teyar bilind bikin. Komeleya Akademiya Sînemayê ya Rojhilata Navîn û Şanoya Bajêr a Amedê têkildarî şehîdkirina bavê Teyar daxuyanî da û gotin, Em ê xwedî li mîrateya hunermendê gel Cuma Xelîl ku temenekî bi hunerê, tekoşîn û berxwedanê tijî bû, derkevin. Daxuyanî li ber avaniya Komeleya Akademiya Sînemayê ya Rojhilata Navîn û Şanoya Bajêr a Amedê hate dayîn û hate gotin, Hunermend Cuma Xelîl ango bavê Teyar di encama bombebarana balafirên dewleta Tirk a dagirker de ya li ser gelê sivîl li bendava Tişrînê hat şehîdkirin. Bavê Teyar bi şanoya xwe, bi skêçên xwe bibû mêvanê her malekê û di dilê gel de cih girtibû. Bavê Teyar bi kenê xwe, bi gotinên xwe, bi sekna xwe û bi hunera xwe bû dengê gel. Ev hunermendekî ku tim bû bi hunera xwe, bi gotinên xwe li dijî zilimkar û zordaran rawestiyabû. Em van êrişên dij mirovî bi tundî şermezar dikin û em ê li dijî vê yekê dengê bavê Teyar ku dengê huner, berxwedan û azadiyê bû bilindtir bikin. Endamê Tevçandê û Koma Şehîd Xebat Kader Hisên diyar kir ku wan bi bingeha seferberiyê bi banga seferberiyê re tevlêbûna xwe ya vê pêvajoyê de dan pêş û her wiha ji bo ku xebata hunerê hunera şoreşê dikin ji bo wê jî di vê demê de xwedî li mirov û keda gelê xwe derkevin. Navê min Keder Hisên ji gundê Şêtika. Destpêka Şoreşa Rojavayê Kurdistanê yanî nozdehê Tîrmehê 2011 tevlêbûna me ji xwe ji çand û hunera bû destpêkê. Wekî yekîneyên xweparastina gel yexekî wekî parastin me cihê xwe di nav de girt. Destpêka şoreşê wilo bû yanî em di nav sê çar sazî me cihê xwe digirt wekî endam. Kantona Cizîrê kar dikin wekî tevçand. Di vê seferberiya ku Rêveberiya Xweser elan kiriye, di vî şerên ku dewleta Tirk a dagirker ser herêmên Bakur-Rojhilatê Sûriyê hatî kirin, ku careke din gelê me yê Efrînê koçber kirin bi Şehba û Şehba careke din li vê dê em xwe jî di vê komîteya amadekariya ji bo pêşwaziya koçbera de bûn. Di vê şoreşê de wekî hunera şoreşgerî me xwe tevlî kir. Li gorî rihê şerê gelê şoreşgerî di nav de cih girtin, afirênerî, xulqandin, tevlîbûn, parastin, xwedî derketina li gelê me yê Efrînê yanî çi kar di va komîte de hemiya jî me û hevalên xwe di vî alî de cihê parastinê de me cih girtiye. Heta niha berdewam e heta vê va kêliya jî li seda bendava Tişrînê jî ji xwe gelê me bi rihekî ji bo gor kêleka şervanên xwe yê Qesedê, YPG, YPJ'ê bisekinin. Me jî wekî tev çand, wekî hunermend, wekî rewşenbîr, wekî yê ku di qada çandê de kar dikin tevlîbûna me ji wê re jî heye. Ji bo hem pêşgirtiya hem ji bo kêleka şervanê xwe bin hem ji bo moraddayîna gel û şervanan. Yanî ferq û cudahiya me ji dinyayê ev e. Yanî em wekî gel, hunermend û şervanên ku îro di çeperên şer de, di tunela de şer dikin, bi hev re em bikarin moralekî xurt va dijmina bişkînin. Tev çand Ewropa. Em ê bi hestên bavê teyar Rojava biparêzin. Çefta Tev çanda Ewropa li dijî êrîş û komkujiyên dewleta Tirk a dagirker li ser gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi daxuyaniyekê şermezar kir û got, Dewleta Tirk a dagirker rojane û bê navber saziyên xizmetê, depoyên qût û avê yên gel bombebaran dike. Bêyî ferqê bike navbera mezin û piçûkan, şervan û sivîlan bi hemû kîna xwe Kurdan qir dike. Çiqas diz, çete hebûn di bin baskên xwe de xwedî dike, bi çek dike û berê wan dide ser Kurdan. Dewleta Tirk a dagirker li ber çavên cîhanê bi sedan sûcên şer dike. Bi taybetî rojnamevan, rewşenbîr, hunermend û jinan dike armanc. Herî dawî şanoger Cuma Xelîl ku bi navê Bavê Teyar tê naskirin, li bendava Tişrînê kire armanc û ew şehîd kir. Em bang li dewletên cîhanê dikin ku bi taybetî bang li Neteweyên Yekbûyî, Yekîtiya Ewropayê dikin, rê li ber hovîtiya dewleta Tirk ya li dijî gelê Kurd yên li Rojava bigirin. Em bang li hemû derdorên azadîxwaz, gelê xwe yê welatparêz û hemû hunermend û hunersazan dikin ku li dijî hovîtiyên dagirkeriya Tirk rabin ser piyan û tekoşînê bikin. Gudarê Nêja Baroya Mêrdînê jî bertek nîşanî êrişên ser bendava Tişrînê da. Baroya Mêrdînê têkildarî êrişên dewleta Tirk û komên wê yên paramîlîter SMO yên li ser bendava Tişrînê ku gelek sivîl hatin qetilkirin daxuyaniyek nivîskî weşand. Baroyê bal kişand ser sivîlên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji ber êrişan tên qetilkirin û wiha got, Herî dawî jî şanogerê Kurd Cuma Xelîl Îbrahîm bavê Teyar hat şehîdkirin. Em bi agahiya mirina bavê Teyar gelekî xemgîn bûn. Weke Baroya Mêrdînê em dixwazin êrişên li herêmê bên bidawîkirin. Em dibêjin li dijî her cureyên êrişê li ser sivîlan de hewceye hiqûqa navneteweyî were bicîhanîn. Polêsan bi ser Komeleya Wêjekarên Kurd de girtin. Polêsên dewleta Tirk li navçeya Amed Peyasê bi awayekî korsanî bi ser avahiya Komeleya Wêjekarên Kurd de girtin. Têkildarî serdegirtinê hevserokên komeleyê ne jî rev ne hevserokên komeleyê ne jî rêvebirên wê hatin agahdarkirin. Polêsan dest danîn ser 150 pirtûk û 1500 hejmarên rojnameyan. Piştre jî kilîda deriyê komeleyê guhertin û kilît jî dane keyayê taxê. Hevserokê Komeleya Wêjekarên Kurd Rêdûr Dîcle helwesta polîsan şermezar kir û got, Ji ber tadîlatê komeleya me bi rojê vekirî nebû, bi şev avêtin ser komeleyê. Polêsan bangî keyayê taxê Taxa Firatê kirin. Weke rêvebirî em nizanin bê çima avêtin ser komeleyê. Tu agahî jî nedane me. Hate gotin ku di dema serdegirtinê de di destê polêsan de şema rêvebiriya komeleyê û navên kesên di rêvebiriyê de cih digirtin. Di bin şemayê de jî wêneyê jineke derdora 30 35 salî hebû. Polêsan gotiye lêpirsîn têkildarî vê hevala jin de heye û piştre çûne. Rêdûr Dîcle herî dawî got, Têkildarî serdegirtinê de tu agahî nedane me. Di dema serdegirtinê de li her devera komeleyê geriyane, bi taybetî jî beşa pirtûkxaneyê hatiye belavkirin. Di encama serdegirtinê de nêzî 150 pirtûk û 1500 rojname hatine desteserkirin. Serdegirtin bi awayekî qorsanî hatiye kirin û em şermezar dikin. Li Wanê riya 255 gundan hat girtin. Li Wanê ji ber barîna berfê rêya 255 gundan ji çûyîn û hatinê re hat girtin. Li navenda bajêr li kuçeyên sereke hatin û çûn zehmet e. Ekîbên şaredariyê xebatên vekirin û paqijkirina kolanan didomînin. Ji ber barîna berfê li navçeya Mîksê 71 gund, li navçeya Şax Çataq 31 gund, li navçeya Artmêtê çar gund, li Westanê 13 gund, li navçeya Payîzava 84 gund, li Riya Armûşê neh gund, li navçeya Bêgirî 17 gund, li navçeya Qelqelî jî riyên 26 gund û gundikan ji hatin û çûnê re hatine girtin.